Mûsila keviniya pir e ji paşmayên xaniyên herifandî û gelek xelkê xwebexiş radibin bi vekirina kolan û cadan da ku jiyan li ewî bajarkî vegerîte ve. Hindek ji tîmên xwebexiş ku ji gencên Mûsilê pêk hatîne rabûyne bi kirêkirina demberan. Ji ber ku dember dikarîtin li kolanên teng re biçîtin û karê rakirina zibl û gilêşî û paşmayên xaniya raketin. Û nûke ev kareyê navdar e bi şoreşa demberan, ji ber ku her ji destpêka azadkirina Mûsila kevn û ta nûke dember berdewam bin û şofêrên demberan wesa diyar dikin ku ew ji neçariya xwe û bêkariya xwe evî karî dikin, ev e ji layekî ve û ji layekê dî ve her xizmeteke bo xelkê xwe pêşkêş dikin. Em paqijkirina deverê xwe dikin û em vî karî dikin ji ber ku kar nîne û eger em deverên xwe paqij nekin kes nayêt bo me paqij nake. Em neçar in vî karî bikin û hemd bo Xwedê hemî birader berdewam in li ser paqijkirina deverê. Li bajêrê Mûsilê taxên gelêrî hene. Kolanên wê teng in, bi tenê dembere dikarît bihêt yan erebane da ku paşmayan rake. Tu dizanî ev kawdanê bi serê me hatî li serdemê DAIŞ'ê ku hemî xanî kavil kirin û taxên gelêrî wêran bûne. Ehmed Îsam Serokê Meydaniyê Tîmên Xwebexşên bajarê Mûsilê wesa bo Dengê Emerîka diyar ketin ku ewan ta nûke zêdetirî 40,000 tonên paşmayên xaniyên herifandî bi demberan rakirîne û Ehmed dixwazîtin Şarederiya Mûsilê harîkar bin digel tîmên xwebexiş da ku bikarin hemî cade û kolanên Mûsila kevin pak bikin. Em daxwazê ji şarewaniyê dikin harîkar bin digel van karên têne encamdan. Xelk dixwazît vegerite ser malên xwe. Hindek xelk hene nûke li ser malên xwe ne û du jor hatine herifandin. Bi tenê dixwazin ev paşmaye bihêne rakirin. Nûke zarok yan jin ew şiyan nînin di nav van paşmayan de jiyana xwe borînît. Ew ê rojê min dît, zarok çûne qutabxanê li ser paşmayan. Çûn heta gehiştine qutabxanê. Lewma em daxwazê ji şarewaniyê dikin harîkar bin. Dember ew amîre ye ku li salên 70ya hatiye Iraqê û karê avakirina projên mezin bi evî amîrey dihate kirin. Belê niha dember bi tenê rabûye bi paqijkirina kolan û cadên Mûsila kevin. Kawa Omer Dengê Amerîka, Mûsil.